Koçberê Serêkaniyê ne, em bi vî rengî em qebûl nakin vê destûra nih. Ji ber ku vê destûra nih nahêle em vegerin ser axa xwe welatê xwe. Ji ber ku Erdogan û Colanî yek e em vê destûra wî nih qebûl nakin. Ji ber ku nahêle em vegerin ser axa xwe welatê xwe. Em dixwazin vegerin ser axa xwe welatê xwe. Êdî em teebin yanî heya kengî koçberî, heya kengî em ê li dera bin. Êdî em dixwazin vegerin axa xwe welatê xwe. Êdî em jî teebin, êdî em jî însan in. Heya kengî yanî ew ê ev dewletana li me wilo bikin. Heya kengî ye. Êdî bes e, em teebin. Em vegerin welatê xwe, ser axa xwe. Yanî em xelas em teebin di êdî muxeyema de. Ma dewlet êdî me muxeyema nabîne. Dewlet me nabîne em çi halî de dieyşin. Xelas yanî em teebin. Destûra Colanî û Erdogan êdî di nerîna me de yek e. Yek e, nerîna me de yek e. Em vê destûrê qet qebûl nakin û gerek mafê me Kurda jî wek ê wan be. Û vê destûra nû jî gerek di nerîna gel de û di nerîna mafê gelê Kurd de bê wefqandin û bê çîkirin. Yanî gerek di nerîna gel de bê wefqandin. Heval em neqla didî em koçber bîne, em ji malê xwe welatê xwe bi derketine, em ji dayikê xwe birakê xwe bi dûr ketine. Em dixwazin Efrînê, em dixwazin vegerin Efrîna xwe. Em bi Efrîna xwe serbilind in. Efrîn tune em tuneyîn in. Saet xweş. Bêjî berxwedana Qesedê! Bêjî berxwedana Qesedê!